di Newroza 2015 de jimareke mezin ji miletên Kurd ji hemû deverên Kurdistanê li Amedê bejdar bûn û bi sloganên azadiya miletê Kurd agirê Newrozê dîsa hate dadan bi xeml û al û simbolên Kurdî û hêviya jiyaneka aştiyane ku hemû miletên herêmê bi hev re dest pê bikin. O ser çavêm serserê min serketin ji me temam re o berxudana Kurdistanê berxudana Rojava serketin ve serketin ji apora serketin ji Kurd û Kurdistanê re o rebît apo derqî divan genca temamî de azad kî di serketin ji war serketin Li Amedê berxwedana şervanên Kurd li hemberî hêzên terorîst bi taybetî li Kobanê hate li ser zimanê hemû mêvanan û axêberên ku li ser dikê peyvê xwe dikirin û her wiha silavên gelêrî jî ji bo wan hebûn. Ez ji xelqê Mirdînê me Newroza Amedê Newroza Kurdistanê Rojavayê pîroz bê. Dixwazim bariş bem, nexwazim xîmûz bem, xwazim azadî bem, xwazim apo azad bû derkeve were Amedê me bê çi? Bre dayîk negrî bre Koban azad bibe. Bre Amed azad ve Tirkiyeke azad bibe. Hêjayek gotinê got di êvana Newrozê de şahiyek li dar ket ji hêla rêxistina çirav û bi alîkariya Partiya Sosyalîstên Kurdistanê û bi bejdarbûna gelek nûnerên Partiyên Kurdistanî ji her çar parçeyên Kurdistanê. سالنکر راستی جی او قتل عام داعشی لحمی کردستانی و حمی هنرمندیت ما حمی روشن بیری ما امگل عاجز بود اجانها آزاد بویه امگلک دلخوشن از سرکفتن تخازم هم بو سرهلدانا شنگالی هم بو کوبانی و نوروز زمانجی پیروز کرد. بجوشك مزن ملت آمده جشن نوروزی شاهی کردن و گلک جی کردن سوریه دوی ده بشدار بون به هفیاگو سالواری نوروزک آزاد به با همو ملت کرد. ایماد کردوریت نیوز آمد